رووسیا مناوەرەیەن لەشکری لە چەند هەرێمان دکە و یا هەری دیار لەسەر سنووری وڵاتن بالکان دەگەل پۆڵەند. کار بەدەستێن رووسی دەبێژن هێزێن وانیان چەکدارتێن ڕاهێنان ji bo amade bin bersiva nexşeyên NATO bidin dema lê nêzik snûrên Rûsya têna danîn. Mosko dibêje ew ê mûşekên mewda dirêj bi şiyana navokî dante Krêmya gir ava deryaya reş kupar Rûsya ji Ukrayîn cuda kiribû. Sekretêrê Giştî NATO radgehînitin ku hevbendî dê hêzan ji bo berhevanîkirinê li Rexê, Rojhilat, Poland û devera Balkanê dane. Her tiştekî em dikin ji bo berhevaniyê ye. û li gora pêgirtinên me yê nêvneteweyî ye. Mosko vê dîtinê red dike û çavsoriya dike li hemberdanana hêzên NATO li welatên Sovyeta berê. Li seredana heftiya borî lê Yunanistanê Serok Vladimir Putin NATO rexne kir ji ber havêtina hinek ji mûşekan li Rûmanya. Çawa ev ji me re netirsîdar e. Bêguman ew wisa ye ji ber wilo bêçare wê bersiva me li gorî wê be. û heger Romanya di do de nizanîbû got ew ê me armanc bike, îro divê em gaveke rasteqîn bavêjin da em ewlehiya xwe xurtir bikin. Serokê Poland got bersiva Rûsya ji wan mûşekan re bi mebest mezin kirîbû. Ez bawerim haya Serok Putin jê heye ku ez li daxuyaniya wî dinerim wek şîroveyeke girêdayî bi rewşa niha da. Ew tiştekî bi salana tê got û bêşkirin, ne tiştekî ji nişka ve ye. Lê kombûna roja duşem li Albanya Serokê Encûmenê NATO hişdarî da ku dê bersiv hebe ji bo her dijminkariyeka Rûsya. NATO yeketiya Ewropa û heta ku Rûsya karekî bi hev radikin bû bidawî înana cudaberî û hevrikiya Yugoslavya berê. û her ji wî demî Mosko biryarê daye berjewendiyên wan baştir pirêve diçin wekû karî dijî me bikin ji karkirdinê digel me. Rûsya biryarê daye ku divê ew rewşa xelkê tek bidet û jek cuda biket eger pêdivî bû hêzê ji dijî cîranê xwe bikarbîne. Nûênerê Rûsî li NATO Alexander Grushko hevbendî sûc dar kir bi vegerandina serdemê şerê sar. Di hevpeyvînekê de digel rojnama Rûsyaka gezîta wê pênasîn kir ku meyla têkdana peywendiyan hêşta sinûr derbas nekirine. Dexîlê şemû dengê Amerîka.